Pirtûka xwendinê rû pel 231 ders neh çe. Hîndarî 18. Rojên hingivîn. Evîna min, te bawula xwe dagirt? Belê canê, min dagirt. Lê tam tijî nebû. Ma min cil û berk pirin ku bavola min jî tijî be mîna jinên xelkî. Çima gazincan dikî? Nemeştera tonek cilûberk kirîn û ji bo van rojên me yên hingivîn jî bi taybet di fistan û hem jî ji maxazeya Zara. He, mağazeya Zara. Xelk jî şanel dikire. Tu behsa Zara dikî. Herkes dikare ji Zarayê bikire. Ma em jî herkesin. Ma pereyê me têr dike ji bo şanel û manelê. Du maaşê xwe bidim têr nake. De baş e. Dîsa dest bi gazincan meke. Ma ev heft rojin em zewîcîne. Ji niha de gazinc? Canê, min ji xwe re 3 şûşe jî parfüm kirî. 3 şûşe? Ma yek têr nedikir. Xweda dizane ew jî markene. Hem jî şanelin. Errik, de were pereyê me têra bilêtê neke. Ew markeyan dikire. Ma te dil heye rojên me yên hingivîn bikî jehrîn? Na. Em ê ji hingivê jî şîrîntir derbas bikin betlana xwe. Em ê bi kîjan balafirê bifirin? Balafir? Bi wan çavên te yên reş heta İspanyayê em ê bi otobûsê biçin. Otobos? Vaye taze betlana me bû çamûr û jar jî bi ser de.